Silav roj başı var başı van no hevidarım herkes başı. İro emecvara bültenek peşkeş bikin derbari rojata navin de Rojavayê Kurdistanê her wiha Sûriyê de em ê behsa pêvajoya li Tirkî jî bikin. Ka heyeta İmraliyê çi derxist holê sırrı Sûreya önder daxuyaniyekê de daye. Hetan haka çi difikire li cem çi agahî hene ji vê pêvajoyê çi fehm dike. Em ê behsa van mijara bikin eger hûn amade bin hevalê me komîser hev bin em dikarin dest bi bültenê bikin ka ez li halê we bipirsim kîl vê derê war Arafat sana kalan li vê derê Leyla İsa ek Bahrem li vê derê dengê me baş e ez daîma ême problemê deng tim heye ez car de biceribînim eger deng baş be hûn jî ji min re bêjin erê em hema dest pê dikin mijarên girîng heye tabî Mesut Barzanî nûnerê xweşand Rojavayê Kurdistanê cem fermandar General Mazlûm Kobanî hevdîtinek pêkat watiya vê hevdîtinê çi ye çi hate axaftin encam çi ye ev ber bê ku dirê ve diçe çi hêviyê dikare bide me ev hevdîtin tiştên mühîm in hevanno hêdî dî û komîser hev bibin ez bawer dikim weşana me di tweetê de jî dewam dike hevalê me tweetê jî ji kerema xwe re ka ez binêrim hevalê me ku di X'ê de li me temaşe dikin ji kerema xwe re ez wan dawet dikim werin ser ekranên me ên YouTube'ê baştir e hem bibin abone û hem jî vê derê em bi hev rabin çêtir e ama eger bixwazin li ser X'ê jî bidomînin tabî hûn zanin lê ez tercih dikim ku wer ser YouTube'ê ji kerema xwe re ji bo me baştir e dibe alîkarî ji bo me hevan no wekî din baz li vê derê me gotibû hevalê Zekî Gül tu çewanî zû daye tu tevlî dibî me zêde halê ev nepirsiye hevalê ku bixwazin tevlî weşanê bibin dikarin ji min bixwazin ez lînkê ji we re dişînim û hûn tevlî bibin tabî piştî bültenê ne niha min hin nûçe ji bo we berhev kirine di nava rojê de ez dixwazim pêşî wana pêşkeş bikim paşê jî hevalên ku bixwazin tevlî bibin pir bi kêfxweşî ez we pêşwazî dikim û hem bersiv didin pirsê we û hem jî hûn dikarin xwe îfade bikin vê derê we got erê Seyda mala te ava silav rêz ji bo te jî Jan Roj ji bo agirbesta çi Jan Roj kîjan agirbest agirbesta di navbera dewleta Tirkiye û Qesedî de tu dibêjî ê baş e qenebe bila agirbest hebe wekî din Qadir Batî silav ji te re jî bakur çil û sisê ji we hemiyara serkeftinê dixwazim ê dibêje xebera me em li benda te ne ha debêje serxabûn dibe debêje em li benda te ne temam hevalê me komîser hebûne serçavê min ez ji we re anha ez pêşî bi kîjan nûçeyê dest pê bikim ji we re bêje em biçin Dêrsimê hûn zanin hemî Kurd ji Dêrsimê hez dikin xwedî maneviyetekî mihîm e li Dêrsim baş e li Dêrsimê karker maaş dixwazin maaşê wan zêde bibe qed nebe li gorî standartên Tirkiye be yanî hûn alîkî de maaşê we kêm dibe lê qîmeta perê Tirk dikeve ji wê demê maaşê we manawî namîne li Dêrsimê karker û karmendên saziyên fermî Mûçeyan protesto dikin mûçe yanî maaşê xwe protesto dikin bi pêşengiya Konfederasyona Sendîkayên Ketkarên Hikûmetê ê hikûmê yanî ê cemaweriyê kesk li Dêrsimê ji bo protestokirina kêmbûna maaşan daketin kolanan rojekî grev pêkanîn neçûn ser karker karmend ji kolana hunerê heta qada Seyid Riza Meşyan daxuyanî dan çapemeniyê maaşê ketkarên hikûmî û karmendan ji sedî 11.54 zêde biye lêbelê hem vergî bac û xerciyên fermî jî ji sedî 44 hatine zêdekirin yanî qîmeta perê Tirk ê pêdaketiye lê maaş bilind nebûne ev jî çi dibe însan dikarin nanekî bikirin bibin mala xwe karker û karmendên hikûmî dibêjin mûçeyê wan maaşê wan li hemberî enflasyonê dihele daxwaza bilindkirina maaşan dikin em nikarin nan jî bigirin bibin mala xwe malnişîn Alî Korkman got ev hikûmet çi dide me gelo 5 quruşan dide me lê zêdetirê wan jî şûn ve ji me digire em nikarin nan bibin mala xwe tiştê ku dide me cardin ji me digire berdevkê keskê ê Dêrsimê Mazlûm Doğan jî got mirov mağdûrin
karmend karker hemû mağdurun divê wan biparêzin divê ev deng were bihîstin dixwazin wekî mirovan bijîn divê hikûmet demil dest çareseriyekê ji vê meselê re bibîne sendîka dibêjin hikûmetê bac vergî xerciyên ku ji welatiyan werdigire ji sedî çil û çar zêde kirine divê meaşê karkeran jî meaşê karmend ê memûra jî herî kêm bi qasî vê rêjeyê bilind bibe yani meaşê te hezar be divê bibe 1500 yani sedî pêncî qet nebe zêde be ku mirov bikaribe jê temekî jê maneyekê bigire ev e nûçeya me ya duyem hevan nû Hakan Fidan di civîna Riyadê de çi gotibû em behsa wî bikin civîna Riyadê mühîm e siberoja Sûdiyê tê nîqaşkirin vê derê elbet Kurd dikevin dewrê Qesedê heye rêveberiya Xweser heye ez ji serî ve bibêjim rêveberiya Xweser wê were parastin yani di Sûriyeyê nû de çi dibe bila bibe çi tê avakirin bila were avakirin rêveberiya Xweser wê bimîne xweseriya xwe wê biparêze Qesedê jî wê bimîne eger artêşeke fermî ya Sûriyê çêbibe jî di vê naverê de pêyan cîjmera tên eger artêşekî fermî ya Sûriyê sibê du sibê çêbibe jî Qesedê weke beşekî vê artêşê dikare li Rojavayê Kurdistanê parastina xwe bidomîne yani Xweser dimîne nabe normal insanên rêzê yên ji artêşê yani ne mümkün e jî wisa îja pêşî ez vê ji we re bêjim wextê dibêjim hin agahiyê min hene yani hûn dikarin emîn bin ku di qada navnetêwî de rêveberiya Xweser tê parastin di serî de Amerîka İtalya, Fransa, Almanya ji bo parastina rêveberiya Xweser biryara xwe dane lêbelê hê nehatiye eşkrekirin di demên pêşme de hûn ê bibînin hetêşê jî mecbûr bimîne rastiya yani statûya rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê qebûl bike jê re dibêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê belkî nav wisa bimîne nav ne mesele ye a mühim naverok e a mühim garantiya ewlekariya însanan e ev mühim e ha dewleta Tirkiye kengê êrişê xwe desteseknandin em nizanin ev girêdayî pêvajoya li Tirkiyeyê niha daxuyaniya Sıgı Sûreya Önder heye hemî girêdayî hevûdin e dewleta Tirkiye çavlirîye ku di nava hefteyekê du hefteyan de zimanê xwe ê tûj biguherîne henekî li hember Kurdan nerm bibe êrişê xwe bidesteseknandin û hewl bide bi Kurdan re li hev bike ji ber ku Kurd li benda helwesta dewleta Tirkiye ne heta ku Tirkiye gavekî navêje di zimanê xwe de guherîn çêneke û heta ku sibê hetayê warê rojnamevanê wan siyasetmedarê wan eger hê jî dewam bikin bibêjin terorîst başe ji Abdullah Öcalan re yan jî ji Kurdan re bêjin em hûn çekan datînin danayînin em ê qira vebînin ev ziman divê were terêkandin yani daxwaza Kurdan ev e ji dewleta Tirkiye dewleta Tirkiye soz daye gotî henekî wext bidin me ku em bikaribin di demên pêşme de zimanê xwe biguherînin hêdî emelê xwe jî biguherînin emelê wan ê terorîstî ê li hember Kurdan dibe hêdî biguhere ha divê naverê de em ê jî zimanê xwe biguherînin zimanê me ji xwe zimanekî maqûl e bi Xwedê ji nava Kurdan zimanekî pir maqûl tê bikaranîn li hember dewleta Tirkiye pir kêm cara em dibêjin serkeşên terorîstan Recep Tayyip Erdogan ez caran dibêjim Hakan Zibîdî û eger ew zimanê xwe biguherînin tabî ku em ê jî biguherînin ne mesele ye ême em amade ne ji her cure rewşê re em amade ne em ji dîplomasiyê hez dikin em ji jiyana bihev re hez dikin eger şert û mercên jiyana bi Tirkiye re xweş be aram be garantiya me hebûna me bikeve misoger bibe çima em red bikin ha Özgür Özel tiştekî dibêje balkêş e hemî mafên ku Tirk bikartînin eger Kurd nikaribin ji wan fayde bibînin dibe em mecbûrin mafê Kurdan li wan vegerînin ama bê destûra bingehîn yani di anayasayê de cih negire guherîna qanûnan tenê di faaliyetê de di fiiliyetê de Kurd dikarin ji wan mafê xwe fayde bibînin yani ê Tirkan çi hebe ê Kurdan jî divê ew hebe dibêje Özgür Özel em ê vana hêdî behs bikin ha Hakan Fidan di civîna Riyadê de çi got em vê bêjin hevanno îja di dawî de ji kerema xwe re li bendê bin
ez ê werim cem we, ez ê bersividim pirsê we û hevalê ku bixwazin tevlî we şanê bin ji bîr nekin. Ez ji we re dikarim linkê bişînim werin tevlî bin. Hevalên me ên Twitterê, ê X'ê li me gudarî dikin ji kerema xwe re were ser kanala me a YouTube'a bedran dere. Hakan Fidan, Wezîrê Karê Derve Dewleta Tirkiye li Riyadê behsa paşaroja Sûriyê kir, got eger qesede di hewldanên xwe yên tevlîbûna rêveberiya navendî de ji dil be, xwedî biryar be, dibe xwe fesih bike, xwe tune bike. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan di civîna bi welatên Ereban re got, yekparçeyî, yeketî axa Sûriyê divê bibe xala me ya sereke. Nûnerên welatên Erebî yên Rojhata Navîn ji bo paşaroja Sûriyê li Riyada paytexta Erebîstana Saûdî civiyan. Wezîrê Karê Derve yê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Esad Hesen Şeybanî, Wezîrê Karê Derve yê Iraqê Fuad Husên, Wezîrê Karê Derve yê Ürdünê Husên Eymen Sefedî, arayedarên payebilind yên welatên Rojhata Navîn tevlî civîna li Riyadê bûn, hûn zanin ji Avrupayê jî di astiya Wezîrê Karê Derve de pir însan hatin tevlî bûn, ji Amerîkayê bigire heta Almanya, Fransa gelek derdor hatin tevlî bûn. Di civîna li İtalya'da Tirkiye nehatibû vexwendin. Hakan Fidan di civîna bi welatên Erebî re çi got? Em wekî welatên herêmê berpirsyariya herî mezin hildigirin ser milê xwe ji bo pêşxistina li Sûriyê bi rêya rast ve diçin, biçe yekparçeyî, yeketî serweriya Sûriyê prensîbên bingehînin ku em hemû hewlên xwe li ser ava dikin, dibêje Hakan Fidan. Divê qonaxa krîtîk de divê em wekî hêzeke hevseng tev bigerin. Yani em nehêlin xirabî çê bibe, em dengeyekê çê bikin. Em dikarin mekanîzmeyeke hevahengî yan komîtê ava bikin da ku hewlên me bi bandor bibin. Eger qesede di hewldanên xwe yên tevlîbûna rêveberiya navendî de ji dil be, divê fesihbûna xwe ragihîne. Ew li Rojdatê Firatê gefeke ciddî ye, yani behsa qesedê dike, behsa Kurdan dike. Li hemberî piraniya Ereban û her wiha çavkaniyên xwezayî yên ku gelê Sûriyeyî herî pêwîstî pê heye talan dike. Mesela bêhurmetiyekî mezin dikin. Ya bi 100 sal e petrola Kurdistanê hûn bikartînin. Hem dewleta Tirkiye, hem rejîma Sûriyê, hem rejîma Iraqê. Dewlemendiyên Kurdistanê hûn talan dikin, hûn difroşin derve, hûn tu zirnik naxin para Kurda. Ama ev 10 sale qet nebe qismekî petrola Kurdistanê di destê Kurdan da ye, yani çavê we bar nabe. û hûn dibêjin hûn gotina talanê bikartînin. Yani diz ji xwediyê malê re dibêje diz. Yani herdê xwe nizanin. Dewleta Tirkiye bi xwe diçe gabarê petrol derdixe û li Kurdistanê feqîrî û xîzanê heye. Li Dêrsimê numune min ji we re pêşkêş kir yani binêrin. Yani tiştî wisa dibe. Ama edi ev qaîde diguhere Kurd xwedî xwezaya xwe ne. Kurd dest datîne ser xwezaya xwe, dewlemendiyên xwezaya xwe. Afrîn jî wê azad bibe. Dewleta Tirkiye ku behsa yekparebûna axa Sûriyê dike, pêşî divê ji Sûriyê derkeve. Niha tu maneya hêzên Sumo nemane. Tu maneya ku ene kesê di nava vê muhalefetê de cih bigire nemaye. Hêzên girêdayî dewleta Tirkiye bi kîjan armancî hava bûn? Ene kese bi kîjan armancî tevlî wê muhalefetê bû? Yani Sumo, Suriye Milli Ordusu erê bi kîjan armancî hate ava kirin ji bo hilweşandina rejîma Esad. Ne? Ya rejîm hat hilweşandin, heteşe çûk het Şamê, hûn jî biçin wê derê, biçin wê derê rêveberiyê nava xwe de par ve bikin, bi xwe bi rêve bibin. Yani çi karê we heye hûn tên êrişê ser Kurdan bikin. Ev jî nîşan dide ku dewleta Tirkiye bi armanca êrişa ser Kurdan sistema û ava kiriye. Ene kese di nava wan da divê saetê şûn ve eger cihî bigire sûç dike. Çünkü tu armanca qesedê tune di nava wan da cihî bigire. Eger qesedê dixwaze rejîm hilweşiya, tamam, êdî dikare were Rojavayê Kurdistanê di nava rêveberiyê de cihî bigire, tevlî hilbijartina bibe, tevlî pêvajoya nû bibe. Niha ez cihî didim daxuyaniya piştî hevdîtina nûnerê Mesûd Barzanî ya bi fermandar Mazlûm Kobanî re hevdîtina wan heye, ez ê behs bikim, mühîm e, mühîm e. Ev îşaretê yeketiya Kurdan e, heban no. Daxuyaniya Hakan Fidan dibêje, Hakan Fidan çi dibêje? Wekî din tiştekî sosret dibêje, em dikarin bi hev re bixebitin da ku
قوت شیانا ریوبریا نو یا تکوشینا به باندور یا لدیجی داعش خورد بکن بنیرن یعنی حکام فیدان دخوازه ملت عرب ولات اوروپای بخابینه مینکو هتشه و دولت ترک آماده بن به هفرا بخبتن جبو تکوشینا لهمبر داعشه کیت کاره باور بکه د دستی ولاتین اوروپای دا تونکی دوسیه هنه نشان دادن که دولت ترکی چوا چکو سلاح دانه داعشه برمایین داعشه چتین کل در و مانه نکتنه حبس قصده ایرو دناوه هتشی دا جی دیگرن دناوه سمعو دا جی دیگرن و شریک دولت ترکی نه herkes به یکی دزانه ایجاد بوی حالی خواه هم راد بن هم بر داعشی تید کشن داعش هم بخونه یا هم بونه یک امواکی ترکیه آماده نه تشت جمت ام بکن جبو کو زحمتی لپیشه گل سوریه رابه یانجی جیانوان هیسانتر ببه یعنی اف داخیانیا حکان فیدانه ده جبینا لریاده دکریه و گوتره yani ew dirutiyawan divê dî em îlan bikin em derbixin holê hevanna mühîm e gelê Kurd wê karibe bibe yek ev pirseke mühîm e bi salane Kurd van pirsan ji xwe dikin yeketiya Kurdan eger çi bibe li rojata navîn tu hêz û quwet dewleta Tirkiye jî di nav de nikare pêşî li Kurdan bigire milletê Ereb dewletên Ereb ne weke Tirkiye ne ne şövenistin dikarin hebuna Kurdan kabul bikin Faris jî wîsane İran jî dikare hebuna Kurdan kabul bike ji bo wan ne tabuye ji bo wan wextê ku merû dibêje Kurd Kurdistan nacirifin dîn nabin har nabin êrişî mirovan nakin bi rêz hurmet nêzê mirovan dibin ha meseleyên siyasî de belkî gava navêjin ama li Tirkiye ne wisa ye li Tirkiye tu newêrî bibêjî ji Kurdistanê me ya li Avrupayê em rastên carna ji devê me çend gotinên Tirkî derdikevin yan jî ji paşnavê me derdixin ku em ji Tirkiyê gotina wana ewil Türk müsün îje wextê dibêjim na ez zimanê we dizanim lê ne Tirkim yani milletê wan dîn dibe bersivên pir ecêb didin divê tu ji ku dirî ji Kurdistanê me Kürdistan diye bir yer yok eyn wisa bersivan ev e cana jî bi Fransî bi Almanî bersiv didin dibêjin Kurdistan tune îje tu bi wana dikevî nîqaşê tu dibêjî heval yan jî arkadaş zanîna xwe pêş bixe tu li Ewropayî hinekî medenî be yani bi mantıqa sed sal berî a dewleta Tirkiye tev bigerî ji bo te ne baş e tu zirarê didî Tirkiye tu zirarê didî milletê xwe jî yani mantıqekî pir ecêb e Kurdên li Ewropayê mesela pêş dikevin ji Ewropiyan bi Ewropiyan re didin distînin dewlemendiya xwe medeniyeta xwe pêşkêşî Ewropiyan dikin zanîna Ewropiyan jî ji xwe re digirin yani dayîn û stendinekî civakî di navbera Kurd û Ewropiyan de heye ji Ewropiya fêr dibin û zanîna xwe jî didin Ewropiya ev heye ama di navbera Tirk û Ewropiyan de ev tune ye Tirk ji medeniyeta Ewropayê para xwe nagirin ji mantıqa siyasî ya Ewropayê para xwe nagirin ev problema Tirkan e ji ber vê yekê Kurd di qada navnetewî de bilind dibin digihêjin asteya medeniyeta mirovahiyê ya îroyîn lê Tirk di şûna xwe de dijmêrin hevando rewş ev e niha ez derbasî vê meseleya mühîm dibim ka Mesûd Barzanî nûnerê xwe bi kîjan armancê şandiye cem fermandar General Mazlûm Kobanî di vê naberê de ez li peyamê we dinêrim ka yani hevando jan roj mesela tu dibêjî nûnerê Barzanî şanderê Tirkiyeyê ew jî mümkün e dibe ku dewleta Tirkiye hewl bide hin însana bixe navberê ji bo bikaribe diyalogekî çêbike bi qesedê re yan jî bi nava Kurdan re tiştekî ne xirab e ama ez dibêjim qey Amerîka hebe li holê Amerîka bi Tirkiye û bi qesedê re dide distîne navbeyinkariyê dike ez dibêjim qey pêdiviya dewleta Tirkiye tune ye Barzanî bixe dewrê ama em dizanin Mesrûr Barzanî niha weke navbeynkar kar dike em awî em pê hesiyan ev çi mana ye
İja hevanlo. Acaba bloke biye? Çünkü ezana hewl dedim vekim balkeşe. Anha peyama ku midaya ser ekranê ranabe. Di demê pêşme de ez ê derbasî malekê nû bibim, ez ê wê derê stûdyoyekî berfirehtir amade bikim çê bikim bi ronahiyekî baş hemî ji bo xizmeta we. Hevan no em hema wenda nekin heval madem li vê derê ne pir baş e hêjmara me digêje 1300 1500 em armanca me ew e em hinekî zêde bibin li hev kom bibin em bikaribin vê kanalê hinek pêş bixin ev mühîm e. Hevan no niha me behsa çi dikir nûnerê Mesûd Barzanî ez vê ji wara pêşkêş bikim baş e. Nûnerê Mesûd Barzanî Doktor Hemîd Derbendî îro derbasê Rojavayê Kurdistanê bû bi fermandarê giştî Qesedî Mezlûm Abdî re hevdîtinek pêkanî. Hevdîtin li çapemeniyê girtî pêkat, Derbendî peyama Mesûd Barzanî ragihand ji Mezlûm Abdî re. Di peyamê de behsa giringiya hevkariya Kurdan ya li hember zehmetiyên li Sûriyê tê kirin. Fermandarê giştî Qesedî Mezlûm Abdî jî li ser giringiya parastina destkeftiyên Kurdan li ser pêkanîna aramiya li herêmê rawestiya diyar kir di vê demê de pêwîst e lazim e navbera hemû partiyên Kurd û Kurdistanî hewldanên hevpar hebin. Piştî civînê Qesedê ev daxuyanî parve kir. Di hevdîtinê de Doktor Derbendî peyama piştgiriyê ya Serok Barzanî ragihand ku tê de teqezî li ser giringiya yekrêziya Kurdan, giringî li ser xurtkirina hevkariya hevbeş ya ji bo serkeftina li ser zehmetiyên hêyî yên li Sûriyê hatiye kirin. Ji aliyê din ve fermandar Mezlûm Abdî jî spasiya xwe ji bo peyam ji bo piştgiriya Serok Barzanî anî ziman teqezî li ser wê yekê kir qonaxa niha pêwîst e hemû aliyên Kurdan hewl û cehdên xwe bikin yek da ku aramî were parastin da ku berjewendiyên gelê Kurd ên li her derê Kurdistanê bêne parastin. Ev mühim in daxuyaniya her du aliyan di derbarê aştiyê de ye, lehevhatinê de ye, yekrêziyê de ye. Aramiya temamê Kurdistanê. Sibê du sibe. Êrişekî Daişî çê bibe, êrişekî ji derve ve çê bibe, Kurd bi vî mantiqî amade ne bi hev re mücadele bikin, bi hev re tê bikoşin. Em bibin bira. Dibe ev daxuyanî her du aliya ye. Niha dibêjin vê dema ku qedera Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê diguhere hewlên aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê yên ji bo yekrêziyê zêde bûne. Mesûd Barzanî heştê vê mehê li Pîrmamê bi şandeyê enekesiyê re jî civiya bû, balk şandibû ser giringiya yeketiya Kurdan. Niha ji her du aliyan ve jî hewla yeketiya Kurdan gelekî zêde bîye. Hem Mesûd Barzanî bi enekesî re dicive û di nava enekesî de hûn zanin canan hin dengê cuda bilind dibin, pir xwe nadin, xwe nêzê yeketiyê nakin. Tesîra dewleta Tirkiye gelekî zêde ye li ser enekesê. Mesûd Barzanî hewl dide navbenkariyê bike. Hewl dide ewek çê bike. Yani hevsengiyekî çê bike û şandeyê xwe şandiye cem Qesedê. Ev cara yekem e tiştekî wisa dibe, tiştekî mühîm e. Ji aliyê yenekê ve problem pir tune. Bafıl Talebanî tekiliya wî baş e bi Mezlûm Abdî re. Didin distînin, hevdîtin jî çê dibe. Ama beriya niha baş e. Em pê hesiyan ku Mezlûm Abdî bi evê re jî rûniştiye, bi Mesûd Barzanî bi xwe re jî rûniştiye. Ama çiqas rast e em nizanin nehate piştrast kirin. Lê dibêjin bi navbenkariya Amerîkiyan tune hev û du dîtine li Başûrê Kurdistanê. û Mezlûm Abdî her wiha bi navbenkariya Amerîkayê çûye Colanê jî dîtiye Mezlûm Abdî. Naveroka hevdîtinê wan nehatiye nîqaşkirin lê belê em zanin li ser hin aliyan li hev kirine. Daxuyanî bi vî şiklî ye ama bila bala me li ser be her gavên ku ji bo yeketiya netewî werin avêtin ji bo me mühîm e. Heta mühîmtir e ji pêvajoya li Tirkiye. Yeketiya Kurdan. Eger hebe
Devleta Türkiye nikare gav baveje. Nikare erişe ser Kurdan bike. Özgür Özel Serokê CHP em bibînin ka di derheqê vê pêvajoya li Tirkiyeyê di derbarê hevdîtina xwe ya bi heyeta İmraliyê re çi dibêje, çi gotiye? Özgür Özel dibêje mafên ku mafên Tirk û Kurdan bibin wekî hev lêbelê destûra bingehîn bila neguhere. Serokê CHP di derbarê hevdîtina bişandeya Dem Partiyê re got, eger mafên ku Tirk bikartînin lêbelê Kurd nikarin bikarbînin eger hebin ev maf, tabî ki heye, bila ew li wan were vegerandin, lê em rê nadin ku destûra bingehîn were guherandin. Serokê CHP Özgür Özel doh li İzmîrê bi xwendekarên zanîngeh re ceviya, Özel bersiv da pirsên di derheqê hevdîtina bişandeya İmraliyê re Özel got divê Tirkiye gaveke demokratîk bavêje lê qutiyeke girtî heye ne diyare ka çi têde heye min ji şandê re got rêzîkên me diyarin yani prensîbê me bingehîn hene xeta me ya sor yani behsa wî dike em mesela destûra bingehîn em naguherînin em ji bilî gavên demokratîk tiştekî de nakin em nabêjin erê ji vê bazara veşartî re Özgür Özel wisa dibêje ama dîsa jî mesela hûn didirin di helwesta CHP de guherînekî heye hemî mafên demokratîk dibe bila werin dayîn yani heqê Kurdan çi be di mesela mafên netewî de dibêjim mesela mafê şexsî de ji xwe em wekî hevin normal li gorî qanûnên îro di bikaranîna mafê şexsî de li Tirkiye herkes wekî heve li Ewropayê jî herkes wekî heve ama derdê Kurdan ne bikaranîna mafê şexsî ye mafê netewî çi ye eger Tirk bikaribin li dibistanê xwe bi zimanê xwe perwerdeyî bibînin ji dibistana seretê heta dawiya zanîngehê dibe Kurd jî xwedî aynî mafî bin eger Tirk bikaribin li hemî daîre û avahiyên dewletê zimanê xwe bikarbînin bibe zimanê fermî dibe Kurd jî karibin bi aynî away zimanê xwe bikin zimanê fermî li hemî sazî û dezgehên dewletê ev mihîm e eger Tirk bikaribin xwe bi xwe rêve bibin dibe Kurd jî karibin xwe bi xwe rêve bibin êdiya ew dibe meseleyekî din niha meseleya bikaranîna mafên netewî erê ama wextê ku tu bibêjî xweserî coğrafî ev dikeve meseleyekî siyasî êdî ew rast e bi destûra bingehîn dikare were çêkirin çünkü komara sistema komarê diguhere komar sistemekî konfederal yan jî federal dikeve dewrê ev dikare were nîqaşkirin ev dikare bibe pirsgirêk vê gavê ama bikaranîna mafê netewî ez di wê qenaetê me de ku Tirk hêdî wê serê xwe bitewînin ji mafê Kurdan re mafê netewî Kurdan re çünkü çima nikarin bikarbînin balawelê ye Nêçîrvan Barzanî weke berpirsyarê Kurdan diçe Iraqê diçe Bexdayê li ser xalîça sor digere bi Sudanî ra hevdîtina pêk tîne Serokwezîrê Iraqê Serokkomarê Iraqê Kurd e di nava Ereban de pirsgirêka hebûna Kurdan nemaye nava xwe de çareserkirine mantiqa wan guherî ye Nêçîrvan Barzanî weke serokê dewletekî dikare biçe Bexdayê behsa meaşan bike mûçiyan bike yani dewlemendiyê li Kurdistanê di nava Iraqê de merû çawa parve bike perê ku ji sînoran tê perê ku ji petrolê tê merû çawa bikaribe parve bike li temamê Iraqê û li para Kurdistanê merû çawa dabeş bike hemî tê nîqaşkirin problem nemaye ama li Rojavayê Kurdistanê jî rewş aynî wisa dibe ew ê wisa be yani biryar hatiye girtin ew ê wisa be tabî ki hin zehmetî hene zehmetiya esas dewleta Tirkiyeyê îja divan rewşan de dewleta Tirkiye eger rabe li dij derkeve mantiqa xwe ya înkar û îmhayê a 100 salî bidomîne elbet naye qebûl kirin yani milletê Tirk dibe hêdî medenî be biguhere navû dibêjim çima dibêjim medenî be medenî be ne medenî em çi bikin dewlet nahêle milletê Tirkiye medenî be destûr nade çünkü ji wan re çiqas mirovên cahil hebin
cahil demana ki nezande, mana nezande ew qas baş ji bo desthilatariya wan. Me pir caran got AKP ji kaosê fayde dibîne. Xwe bi kaosê, xwe bi feqîrî û fuqariya xelkî xwe xwedî dike. Îja naxwaze rewş baştir be. Rewş baştir be, zanîn zêde bibe, wê demê rastiya AKP, rastiya Tayyip Erdoğan derdikeve holê, wê demê nabe. Hevan ez bidomînim, me daxuyaniya Özgür Özel hemî ji we re negotibûne. Nîvco nehêlim, ez bidomînim daxuyaniya Özgür Özel dibêje Özgür Özel bersiv da pirsên di derbarê hevdîtina bi şandeya İmraliyê re çi got divê Tirkiye gavekê demokratîk bavêje lê qutiyekê girtî heye ne diyareka çi tê de heye. Min ji şandê re jî aynî tiştî got. Rêzîkên me diyarin, xeta me ya sor diyar e, em destûrê naguherînin, em ji bilî gavên demokratîk tiştekî din nakin. Em nabêjin erê ji bazara veşartî re. Özel diyar kir ew bi başî nizanin pêvajo tam çi ye. Sırrı Süreyya Önder jî dibêje ta em nizan tê de çi ye. û wekî din çi got Özgür Özel serokê CHP lê çi dibe bila bibe wê li parlamentoyê çi bibe. Dibe ev ji bo me tesellî ye. Divê ev pêvajo bawekî zelal were meşandin, vekirî be. Divê mirov ji dil tev bigere. Ne bi ji bo tekiliyên berjewendiyê, lê ji dil bi lihevkirineke civakî. Yani divê herkes iqna bibe. Heta me ya sor li wir heye. Em pêşniyaz dikin nûnerekî malbatên şehîdan û gaziyan jî di komisyona li parlamentoyê de cih bigire. Komisyona ku di derheqê vê meselê de eleqeder dibe yan jî dixebite. Li gorî destûrê eger mafên ku Tirk bikartînin lê Kurd nikarin bikarbînin hebin bila ev maf bêne dayên. Vira da problem tune dibe. Min ji şandê re jî got prensîbê me diyarin em destûrê nadin guhertin lê em li dervê gavên demokratîk tiştekî din jî nakin. Ama gavên demokratîk çi îcab dike bila bikin. Em vê re hene. Em ji bazarên veşartî re nabêjin erê. Min got em nabin perçiyekî bazara tekiliyekî. İjar li ser aynî mijarê em binêrin ka Tuncer Bakırhan çi dibêje. Ew jî behsa sîstema qayyum dike. Qayyum dibe suîqasteke siyasî ye li dijî hêviya pêk ve jiyana gelan. Yani behevra, jiyana behevra. Hevserokên şaredariya Akdenizê hûn zanin li Mêrsînê Hoşyar Sarı Yıldız, Nuriye Aslan hatin girtin li şûna wan qayyum hate tayin kirin. Wezîreta Navxweyiya Tirkiye Qaymeqamê Navçeya Akdenizê ya Mêrsînê Zeyid Şener wekî qayyum tayinê şaredariya Akdenizê kir. Hevserokê Dem Partiye Tuncer Bakırhan li ser vê meselê daxuyaniyek parve kir. Çi dibêje tayinkirina qayyum li şaredariya Akdenizê li dijî demokrasiyê darbeyeke eşkere ye. Suîqasteke siyasî ye li dijî hêviya pêk ve jiyana gelan. Em vê yekê red dikin. Li aliyekî aştiya navxweyî tê axaftin, li aliyê din jî destanîna ser îradeya gelan. Ev zayîkirina aqil e. Yani sekrandina dibe beynê we aqilê we sekîn ye. Em bang dikin ku di demekî Kurd te aqilê xwe bînin serê xwe. Em soza xwe ducare dikin. Em ê li dijî zordestiya qayyuman, darbeyên li dijî demokrasiyê, li dijî dijminahiya Kurdan tekoşîna xwe ya demokratîk bilind bikin. Zalim, zordar wê wenda bikin, gel wê bi ser bikevin. Dibêje Tuncer Bakırhan hevserokê Dem Partiye. Divê naberê de şandeya İmraliyê çû serdana Selahattin Demirtaş hûn zanin Figen Yüksekdağ, başê jî Leyla Güven pêra hevdît pêkanîn. Leyla Güvenî jî her way mîna Selahattin Demirtaş, mîna Figen Yüksekdağ wê jî beyan kir em amade ne tevkariyê li vê pêvajoyê bikin, çi bikeve ser melê me em ê bikin. Ev giring e. Hevanna. Niha derbarê Rojavayê Kurdistanê de gelek nûçe hene ew li bendava Tişrînê şer berdewam e. Ez Sırrı Süreyya Önder jî ji we re bixwînim paşê ez werim cem wayan behsa Rojavayê Kurdistanê bikin ka ez binêrim 35 deqî me temam bûn saet zû de hereke. Sırrı Süreyya Önder çi dibêje hevanno? Ji şandeya İmraliya Dem Partiye Sırrı Süreyya Önder got hem Öcalan hem jî tevgera Kurd di mijara aştiyê de zelalin. Dema ku dewlet bigêje astiyekî zelaliyê wê demê pêvajoya rast ancak wê demê dest pê dike.
Sırrı Suriye Önder pırsa gelo evne diyar bu normale. Bu haber sıvan. Ez nabêjim normal e. Lê ev ne zelalî ne li ser samîmîbûna pêvajoya yan na. Li ser konjonktûrê ye. Yani ne destê me de ye. Anha rewş wisa îcab dike. Yani ne tenê em. Kesên ku dewlet û aktorên rojhata navîn bi rêve dibin jî ji bo vê nezelaliyê ji holê rakin hemleyên cuda dikin. Önder Balkişan ser pêşniyaz û nirxandinên Öcalan yên de derbarê geşedan bû yerên li Herêmê. Çi got? Mesela dibe Naha nezelali ne Amerika, ne İsrail, ne İran, ne Türkiye, ne jî aktorên din ên diqada Suriye'de çi bikin dibe zelal nebiye. Ana her tişt şêlûye. Mesela ne diyare ku deselata nû ya li Şamê wê çi bike? Wê çawa Suriye birêve bibe. Ev ne zelal. Öcalan divê heyama nezelaliyê de pêşniyaza xwe ya rojhata navîn daniye holê. Divî aliyedeyê herî zelal anha pozisyona Abdullah Öcalan e. Dibêje Sırrı Suriye Önder. Wekî din çi got? Li gorî min ji ber divî aliyede hin biryareke zelal nedaye, Türkiye divê pêvajoyê de ne zelal e. Li aliyê din yên ku berdelên aştiyê dane, bi taybetî jî civaka Kurd, hin fikarê wan hene. Gelek derdor rewşa ruhî ya civakê weke xweşbîniye bi fikar pênasê dikin. Normal e ku di demê wiha de fikir, endişe heben. Her wiha ev civak xwedî feraset û tecrübe ye. Ji tiştên jiyaye ders derxistine. Ji bo gihîştina vê serdemê xweşbîniye bi tedbîr şeklê aqilmendiya civakê ye. Ev xweşbîniya tedbîr di rastiyê de tê maneya ne tenê hebûna bendewariyan, di aynê demê de ji bo aştî jî tê watiyê afirandina xebatê. Divê aştî daxwaza hevpar a her kesan be ku li van axan dijîn. Ji bo ku em bikaribin bigihêjin vê yekê divê em hemû bi kedên ku heta niha hatine dayîn bêtir zêde bikin, keda xwe bidin. Erê dema mirov li hin derdoran dinêre, bi rastî jî sosret e. Bi taybetî li van derdoran eger ku Kurd razemeniya aştî bikin wê derfeta mezin ango îhtimala serxwebûna Kurdistanê ji dest bidin. İjar eger niha aştî çêne be wê derfetên wê deriyên derfetan li ber Kurdan vebin. Yani ev Kurdiya ana ji were dixwînim Kurdiya ajansa ne hevanno ne Kurdiya min e dibe ku hevokî wî zehmet bin di mesela fehmkirinê de. İjar ez çawa dikarim bêjim yani dibe ew kesên ku di nava tirs û fikarê dane ku dibêjin eger ev pêvajo were destpêkirin eger ev pêvajo were destpêkirin li Tirkiye aştî çê bibe derfetê me ê Kurdistana serbixwe ji dest çiçe. Yani ev tirs û fikar dibe hene ê dibe eger aştî çê nebe eger komkujî çê nebe şansê te avakirina Kurdistaneke serbixwe wê zêdetir bibe. Yani vê pirsê dipirse Sırrı Suriye Önder. Di wê manê de Kurd wê ji nakokiya hêzên mezin rizgar bibin û bigihêjin azadiyê. Ev îhtimaleke ku xeteriyên mezin hildigire. Yani tabii van pirsan dike. Öcalan ji destpêkê ve amaje bu yekê dike ku eger Kurd vê rîskê bigirin ser milê xwe wê bixwara kareserteke dîrokî û serkeftineke dîrokî jî bîne. Teoriya konfederalizma demokratik ya Öcalan li ser van her du ihtimalan ava biye. Yani Öcalan ne ku ne Kurdistanî bû. Ji ber ku ewlekariya Kurdan her wiha azadiya wan esas girtiye teoriyeke bi vî rengî derxistiye holê. Ji du meylên dewletê yên cuda du nêzîkatiyên ji bo Öcalan hene. Dibêjin êdî dema pêkanîna vê teoriyê hatiye. Ji ber vê yekê hem Öcalan hem jî tevgera Kurd di mijara aştî de zelalan. Ev meyla dewletê mühim e. Du meyl hene di nava dewletê de. Meylek heye dibêjin êdî dema pêkanîna teoriyên Öcalan hatiye. Yani min wisa fehm kir. Yani ev nûçe nû ket ajansî. Yani ya rastî mihî nexwendiye. Ez ana bu were otomatik dixwînim, zindî dixwînim. Ji du meylên dewletê yên cuda du nêzîkatiyên ji bo Öcalan hene. Dibêjin êdî dema pêkanîna vê teoriyê hatiye. Ji ber vê yekê hem Öcalan hem jî tevgera Kurd di mijara aştî de zelalan. Dema ku dewlet bigihêje asteyeke zelaliyê wê demê pêvajoya rast wê dest pê bike. Dibe ku ji vê pêvajoyê heta niha navê pêvajoya çareseriyê lê nehatiye kirin.
لê divê aştî wekî yek ji gavên girîng û pêşî yên çareseriyê bêdîtin. Weke şande, weke heyet em li ser pêşxistina xebatan erênî sekinin. Bêguman çi ji destê me tê em dikin. Em hewl didin rê li ber van geşedanên neyînî bigirin. Lê ne tenê berpirsyariya me di heman demê de berpirsyariya hemû civakê ye ku tevê vê pêvajoyê bibin bigêjin encamekî. Ji ber vê yekê her ku pêvajo bi pêş diçe wê derfeta me hebe ku em li ser hin tiştan zelaltir biaxivin dibêje endamê heyeta İmraliyê Sırrı Süreyya Önder ku her wiha alîkarê Serokê Meclîsê ye jî îja hin derdorên Tirkiye dibêjin çawa mümkün e mirovekî erkdar be di meclîsê de alîkarê Serokê Meclîsê be biçe bi Abdullah Öcalan re hevdîtinê pêk bîne ev tê hevdîtina rast rast ya di navbera dewleta Tirkiye û Öcalan. Temam da ma dünya xira dibe. Ma hûn mecbûrin hevdîtinê pêk bînin. Yani Kurd hene û mafê wan heye û hûn 5 sala şer dikin li hemberî hevû de û hûn mecbûrin. Mecbûrin? Ev wisa ye. Ya hevala me ciwana cuma ev bi rojan e li bendava Tişrînê di nava xebatan de ye. Li wê derê dîmenan parve dike. Bombe li ser hev dibarin, li kêleka wî dikeve, li wiyalî dikeve, ew jî behs dike. Pir ecêb e anha pir meşgûl e ez naxwazim wê aciz bikim. Lê dewleta Tirkiye kiriye serê xwe bendava Tişrîn dixwaze bigire. Fakat nikare. Çima nikare? Çima nikare? Berxwedanekî pir mezin heye çete her cara ku hewl didin tên dikevin nêzê bendavê serê wan dişkê û cenazeyê xwe şûma dihêlin vedigerin. Ma ez dîmenê xerîtê nîşanê we bidim paşê jî ez vegerim cem we binêrin xerîteya dawî rewş çi ye. Yani dewleta Tirkiye di van rewşan da îmkana ku karibe bendava Tişrînê bi dest bixe tune ye hevano. Hûn dikarin rihet bin. Ev nexşeya dawî a bendava Tişrînê ye. Ya gava din mêze kir hevano. A ji we re bêjim beriya 10 deqeya ev zerbûn al vê derê komple zer bû. Ya aniha ez hinek tirsiyam ya rastî. Ev ciyê ku aniha nîşanê we didim normal ev Tişrîn gundê Tişrînê ev hemî zer bû wey zerahî kêm bîye. İnşallah tiştekî xirab tune. Ev ez ê ana telefonê heremê bikim tiştekî be ez ê were parve bikim. Ama li ser ajansa tiştek xuya nake. Ama ev zerahî kêm bîye. Dewleta Tirkiye kiriye serê xwe vê bendavê bi dest bixe. Ev e mesele. Ama em qasî ku dibînin bendav aniha dibin kontrola Qesedê de ye. Gelê me ê Kobanî, Tebqayê, Reqayê ji heremên cuda ên Rojavayê Kurdistanê şevên xwe di vê sermayê de li wê derê derbas dikin, nobetê digirin. Yani tam weke mertalên zindî ne weke millet dixwazin vê çavkaniya xwe a enerjî biparêzin. Eger bikeve destê dewleta Tirkiye elektrîk tê qutkirin, av tê qutkirin wê demê kontrol komple dikeve destê dewleta Tirkiye. Mühim e ev tam 45 rojin dewleta Tirkiye êrişî ser vê bendavê dike zerarekî pir cidî dîtiye bendav û her kelî dikare hilweşe jî ev hemî gundên derdorê dikarin dibin avê de bimînin eger ev bendav hilweşe ava hûn dibînin hemî vala dibe çe ser wan gunda yani em rezîl û riswa dibin û dewleta Tirkiye jî çima divê terorîzma xwe de îsrar dike ecêb e. Amerîka dikeve devreye Amerîka ya rastî heqê wî meriv nexwe mesela li vê derê bendavek din heye eger were ev hemî herem gund dibin avê de dibînin pir xira dibe rewş. Di vê navberê de ev yek di vê navberê de İsraîl jî pêş dikeve. İsraîl ber bê Şamê ve diçe pir nêz bîye yani aniha navbera
ev heremên ku İsrail kontrol dike dinabera van hereman û Şamê de bixasî 20 kilometre maye hûn jî dibînin ev Şam e Damaskus dibêjin jê re îja rewş ev yani nobeta li benda tiştînê niha di roja şeşan de ye berdewam dike nûçeyekî di vî warî de heye ez ji we re pêşkêş bikim Rewşenbîr nivîskaran jî daxwaza yeketiya Kurdan kirin û divê em bilez destê xwe zû bigirin balafirên dewleta Tirkiye gundên derdora bendava tiştînê dîsa dane ber bombeyan şandeya xelkê kantona Reqa dere zor tepqa îro gihîştin bendava tiştînê tevlî çalakiya nobetê bûn ji bo parastina bendavê hevan ka ez vê dîmenê bi we re par vekim تبون بالدافع تشرينه يا برخده جبو تكوشينا في ملتي جبو باراسنا في nebû كوشره جبه بشيد قصده بيروز دكن وام ايرو ام دگين داويا في چالاكيا خو وام هدي بتاليا چالاكيتن ام لف ملته باكور جلاتي سوري بيروز دكن في برخدانه بالدافع تشرينه ام هدي في نوبته دوري قال لي خوي هرما فرات تكن ام جبو دنيا تبايد بشن ام ملتكي خواشتيا ام ملتكي اشتيانه ام ملتكي برخدارن ام السربيابن حياه دقه تالي حياه نفسها تالي ام البيز اخونه البي قوات اخونه البي قصدا اخونه جبو مالبات شهيده جبو شهيده مرحبا ام تكوشينو برخدانه بردوام دكن ام نوبته تسليمي حواله خوي ايروب سلامتي كيان ويدا بيجي برخدانه قصده شهيد نامرن يا أبناء شعبنا الأبي يا أحرار سوريا الأبية نحن تجمع نساء زنوبيا نقف اليوم وقفة عز وإباء وقفة تضامن مع أبطالنا رجالا ونساء الذين يسطرون أروع ملاتهم البطولة والتضحية في وجه العدوان الغاشم نقف اليوم باشه tamam kaz begerim ceme hûn çi dibêjin hevanno hevalê me berêya Twitterê an halime temaşe dikin ji kerema xwe re werin ser YouTubeê bibin abone pirkî xweş dibim ez zanim mayna li ser X'ê Twitterê xweş e rehetê jî hêsan e jî ama eger hûn jê derkevin werin ser YouTubeê bibin abone li me temaşe kin vîdeoyê me dijî hûn sa çavekî lê bigerînin ka çi heye çi tune ka vî camerî ji we re çi pêşkêş kiriye ev 4 mehe bê rawestan her roj ji we re bernameyan pêşkêş dikim nûçeyan berhev dikim tînim dixebitim ez jî li gorî xwe û her wiha bernameyê xwe ê din jî cana ji we re pêşkêş dikim li wana jî temaşe bikin ya Selhedîn Demirtaş şansê min ê bi Selhedîn Demirtaş re qet tune ye heta niha belkî 10 cara min di derbarê Selhedîn Demirtaş de bername çêkiriye û ez sebebî nizanim her videoya ku di derheqê Selhedîn Demirtaş çê dikim nayê temaşe kirin ez nizanim sebebî heqeten nizanim gelo YouTube pêşî lê digire nabe ber destê xelkê yan hevalê me eleqe nîşan nadin min tiştekî fehm nekiriye hemî videoyê min tên temaşe kirin çi qas bilind dibin ez nizanim ama ê Selhedîn disêkirin vaya me değişîne çünkü ez ji Selhedîn Demirtaş pir hez dikim ez qîmetê didim daxuyaniyê wî ez qîmetê didim sekna wî mühîm e yek ji kesayetiyên girîng ku di van 30 salên dawiyê de di tekoşîna siyasî a li Tirkiyeyê de derketiye pêş di tekoşîna siyasî ya li Bakurê Kurdistanê de derketiye pêş Selhedîn Demirtaş e mühîm e xortekî me ye însanekî me ye em xwedî lê derkevin aniha tenê ji ber helbesta me a
nezel aldı derheqi de îro di zindanê de ye. Eger me suçê ku lê bi hatiye barkirin parve bikira me bigota Selaheddin Demirtaş çi suç kiriye em jî şirîgî wî ne çünkü ew qasidê me ye berdevkê me ye li ser navê me çûye meclîsê ji bilî axaftinê tu suçekî wî tune ye eger me helwestekî wisa nîşan bida wekê millet me dikarî bû ji zindanê bida derxistin ama me ev helwest nîşan neda. İja ji ber vê yekê ez pir dixwazim hevalê me qenebe vîdeoyên di derheqê Selaheddin Demirtaş de ên parvekirine lê godarî kin temaşe kin ez dixwazim wisa biçe pêşiya xelkê mühim e yani. Çünkü suçî wî tune ye me ew derxist pêş. Me got tu ji me baştir zanî biaxivî karizma te heye here meclîsê li ser navê me biaxive em te heldibijêrin em te dixin serokê HDP ya camêr dawekî wî wisa tune bû. Mêrik parêzer bû awqatekî bû mala xwe bû nava qîzê xwe de bû ama me ji ber ku ew erk day û çû paşê jî em xwedî lê dernekevin heyfe ye heyfe. Ya niha şoreşgerekî hevan şoreşgerekî wextê qirar bide silaha xwe bigire pişta xwe here çiyê şer bike li hember dewleta Tirkiyê ew me erkdar nekiriye ew li gorî vîjdana xwe çûye şer dike encama wî jî bi xwe digire ama Selaheddin Demirtaş me zor lê kir ji bo here mücadele bike. İja ji bo wî hinekî wezîfa me ye ku em xwedî lê derkevin. İja Jan Roj tiştê mühim dibêjî kî gotiye YouTube'a miqedexe dike? Ama em nizanin ki YouTube'a mil Tirkiye me çi aniye serê Tirkiye me çi zirar daye Tirkiye ez başiya Tirkiye dixwazim. Ez dixwazim Türkiye demokratîk bibe, pêş bikeve, medenî bibe, ez dixwazim milletên Tirk bigêjin huzûrê, ji van sîstemên pîs rizgar bibin. Yani ez başiya Tirkiye dixwazim rastî. Yani ez tu xirabiyekî li hember milletê Tirk naxwazim. Naxwazim tola 100 salan ji dewleta Tirkiye ji milletê Tirk bigirim. Tiştekî wisa tune ye. Tenê dixwazim Türkiye baş bibe, bibe wekî dünya alemê, medenî bibe. İjar eger ev hewla min, ev xebata min Tirkiye aciz dike û li hemer min dawe vedikin, eger YouTube'a min asteng dikin ew problema wan e heyfe. Ama sibê di sibê mantıqa dewleta Tirkiye biguhere baş dibe. Û çi dibêjin hevan ez xatir ji we bixwazim. Ez dibêjim baş e wisa. Ez gelek spas dikim ji bo hebûna we, ji bo hevaltiya we. Aynı wisa bidomînin her cara ku tiştekî çê bibe deqeyên dawî ez ê bi we re parve bikim. Bi hêviya rojên xweş azad her hevin. Dem baş.